Esselamu aleykum. Xwedê Teala gotiye, Wema enfeqtum min şey'in fehuwe yuxlifuh. Çi tiştê ku hûn înfaq bikin, wê Xwedê Teala şûna wê dagire. Ji kurê Ebbas hatiye rîwayetkirin ku Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem mertirê însana bû, xasma di wexta meha Remezanê de. Jibrîl rastî wî dihat, merdiya wî zêdetir dibû. Jibrîl her şeva meha Remezanê dihat bal Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem û bi hevdu re Quran dixwendin. Di lezkirina bal xêrê ve ji wî bayê ku xêr û bereketê tîne mertir bû. Ya eyyuhellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem dana wîna dana kesê ku ji feqîrtiyê natirse û her tiştê ê jêr xweş û kêfa wî jêr dihat dan û sedeqe bû û kêfa wî dihat bi tiştê ku ew dida bêtirî kêfa ew mirovê ku distend û ji ber vî halê ku em tê de nin û nexweşbûna halê xelkê û bihakirina tiştan ku hiştî feqîrtî û pêrişanî di nav xelkê de bela bibe. Êdî gelo ê rojîker dixe bala xwe di êş û zehmetiya mirovê birçî yan dixe bala xwe di Çi qeyse ji wextê bangêr maye û çawa vî wextê xwe derbas ke û dixê xeyala xwe de xwarina ku wê îro bixwe û li ehlê xwe digere ji war dibê filan xwarinê ji bîra nekin û filan ve xwarinê ji bîra nekin. Eveya ne armanca rojiyê ye. Armanca rojiyê ku tu xwe têxi şûna ê birçî di salê gişî de birçî ye û zarokî wî birçî nin û halê wan ne gelkî xweş e. Zengînbûn û feqîrbûn kêm û zêdayî di nabêna wa de heye. Yê ku 100 wereqe li ba wî hebe, eweya zengîn e li ba ê ku 10 wereqe ya 30 wereqe li ba wî heye. Û ev însanê ku 100 wereqe li ba wî hebe, heger wereqekê bide ev însanê ku 10 wereqe li ba wî heye, eweya jê re ne te'de ye û bê qîmet e. Lê belê ê ku evê ku 10 wereqe li ba wî heye, ew wereqa hanê jêr bi qîmet e û belkî mihtacî wê be û gelek emelî pê biqede. Em vê ştixaliya hanê bînin li ser halê xwe ê ku li Tirkî nin, yê ku li Ewropa nin, yê ku li Kurdistanê nin. Ev însanê ku 10 euro dide li kiriya otobozê li Ewropa, ev 10 euroyana ne tiştikin jêr e û bê qîmet e û tiştik ne gelkî mezin e. Lê heger 10 însan xwe bidin hev û 10 euro herek bide, ev ya bû 100 euro, ne hindik e ku sê malbat ya du malbatin li Sûrî wa xwedî bike, di texmîna min de 15 roja re ya mehkê re. Gelek malbatê feqîr henin û bi hacet û malbatin henin zarokê sêwî li ba wa henin û ez malbatna nas dikim nanê xwe yê rojê nabînin û belkî du roj û sê roj li ser wa derbas bibe nan nexwin. Û ji vê mestir hinek henin ulema in yan ji daxwazkarê ilm in ew jî feqîr û mihtac in û ne ji eyba ba ku me navê wa gotiba wê xelk me bana ecîmayê çawa filankes û filankes filankes feqîr in û mihtac in. Ey ehlê xêrê! Bi perê xwe comerd bin û himeta xwe bilind bikin û civat bibin ku hûn perena bidin hev hûn alîkariya ehlê xwe bikin yê feqîr û yê mihtac. Fedî nek ku tu 5 euro bide ya tu 10 euro bide, 5 werqe ji ba te û 10 werqe ji ba ê din, evana bes in ku hûn kêfxweşiyê têxin dilê xelkê de û hûn xem û kederê li ser wa helînin. Û ez hineke nas dikim civat bûnin li ser alîkariya birayekî xwe bê ku hayî wî jê hebe. Û ez hineke nas dikim hevalên min in û dostên min in li Ewropa nin xwe dane hev, Ku perena bidin hev, her serê mehê alîkariya yê feqîr û yê sêwî bikin. Ew pere ê ku tê bide biçûk nebîn, heger niyet bike li ba Xwedê Teala gelkî mezin e.